Mi got kincê vanê bin depremê de çiqas pirin oy oy Em ê benî ser terziya geh bidirin oy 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 Mi got ke nifirik li Adiyamanê were kiriye oy oy Mala me gin bin beton da moye bira dêstyare feleke dê bira xwe re bin da ca birizin ley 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 Were lê ley were lê ley Zalim lê lê Min got keka va helewe hele mîrî oy oy Min got care diyariya ya mane kevin va çi şîne va çi girî Min got xwediyê xwe tene ber qapî xwe diskinine lê lê Kevçe nene ser gil binda çi xer birî oy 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 Were li min çi xer birî oy oy Zalim xeynî oy oy Min got pûrî genca herîrî hemo Xwedî xwe dişitin bavê kaniya çemo Bin beton da nav qûmê da xer bilîne lo lo Adiyaman xelas bû tu jî nemoy. Temaşevanên hêja dembaş ji Semsûrê, em niha li nava bajarê Semsûrê ne ku weke hûn dizanin erdhêjeke gelekî mezin li 11 12 bajaran xist. Ev bajar jî yek ji wan bajaran e ku erdhêjê lê xist û weke hûn dibînin hemû xelkê me, miletê me ku xweniyên wan rûxiyan, bi hezaran kesên wan jiyana xwe ji dest dan, li kon û çadiran êdî dimînin. Çarenûseke nediyar li benda wan e. Di nava vê heşermeşerê de jî em ê îro ji ber ku heştê Adarê Roja Jinan ya Cîhanî ye, jinên Semsûrê, jinên dengbêj, jinên şînbêj, jinên dilêş yên Semsûrê mêvanê me ne. Em ê digel wan hinekê him halê wan bipirsin, ew ê halê xwe ji me re bibêjin, him jî bi boneya heştê Adarê her çiqasî di nava van şert û mercan de ew ê çawa li heştê Adarê bifikirin jî hest û nêrinên wan yên di derheqê erdhêjê de him jî yên heştê Adarê de em ê ji wan bipirsin. Em ê pêşî bi Xaltiya Ezîze dest pê bikin. Xaltiya Ezîze dengbêjek e. Li li Semsûrê li vî welatî li bajarê me dengbêj di heman demê de şînbêj in. Esas şînbêj in, di şînan de dibêjin. Wekî din yanî her tim kilama nabêjin. Şîn hebe dibêjin û carna jî eger şahiyek hebe yan jî tiştekî din jî hebe helbet ewana jî dibêjin. Xaltî Ezîze derbasî be, serê we sax be. Di vê erdhêjê de, vê depremê de çî we ma, kê we mir, we çi dî? Mi got la berana tu li kavay, tu meçere li vê silê way xiravay. Mi got bedena vanê depremê bi xwînê da, bi qûmê da mane, kirine bezê qurbanê dest qesavay. Mi got de yanda yanda genjno yanda, genjno yanda, genjno yanda. Mi got wexta wa deprema zalim ser we da, xişxalî bû ka we çito care can day. Belê dengê Xaltiya Ezîze bû. Li Semsûrê li van hemû bajarên ku erdhêjê lê xistibe helbet tu berê xwe bidî kê derê êş radibe, tu berê xwe bidî kê derê agir bi malan ketiye, şewat bi malan ketiye. Ev jî şînbêjiya Semsûrê bû. Karesata ku li vê derê rabûyî bêguman gelekî mezin bû. Li me li me hînge xeray Me got bê bûke le bûkiley Dest bi hene çav bikiley Me got bûk bin wir da çik dinale lo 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 Me nikanî bin beton da dexrîn lê dî xwe bere yare lê lê dil bikuley lê lê Me got li me li me lê lê. Xwişka min ji Kobanê ne tu ji Kobanê hatiye abla. Em dikarin te jî nas bikin. Tu kengê ji Kobanê derketî, dema hûn li derê derketin şert çi bûn, we hat xwe spêrta vê derê, niha li vê derê halê we çi ye, di erdhêjê de we çi xisar dît? Rê Kobanê xerabe bû em hatin. Em hatin em çola ji xwe şalê yewmiyan. Em va îşê 4-5 mehan hatin adî heman. Em hatin adî heman wanî bû. Me kurik xelas kirin em niha çadiran dane em şeş heft merine û çadira mecbûr e zor e em kinca destan dişon. Zor e dakî merî çi bike emrê Xwedê wanî ser me. Şukur kurkê wê silamet in. Hûn li çi dor xelas bûn şeva erdhêjê? Wala em xelas di heya me xwe xelas kir gî bi xwe hast gî roketî bi cilê binibûn. Me hema kurik xelas kir me tiştek xwe re ranekir. Mal xerabe bû dikana kurik lêwik dikana xwe hebû xerabe bû. Em di mala kobanî ne li vê derê ne. Em tev hatin li hev digerin em hev nabînin. Em cîranê hev in em hev nabînin. Xanekî xerab bû em deran nas nakin. Em heya me hev nas kir em hatin em çûne derve adî em mana tîp tune bû em sê ron ber bê baranê bûn berf bû. Mecbûrî em dirok bedî ku sê roj şiva me anî taksî gêr kir anî me tîp kirê em hatine vê parqê. Çadir dane me, em şeş heft merine. Û çadireke em kinca desto dişûn, kurka leganê de dişûn. Navê te çi bû abla? Navê me Hûriye Evdela. Xwişka Hûriye. Hûn li welatekî xerîbiyê ne. Her çiqasî niha hemû jinên ku niha rûniştine êşa we giya yek e. Lê hûn xerîb in. Hûn xwe xerîb hîs dikin ew malbat navbeyna we çawa ye? Em nagîbîne hev in, Xwedê ji giya razî be. Û em hatin çi rizqê me hebû milet onî kir radimiyê da me me kejmij danê me pê îdare bû kurik ser me re nemirin ne yardimî derva bî û ne ew bî milet ser me re miribû. Tama çadir jî tene bû û baran e û sar e. Û wergonî derbas bû em kê çi bikin emrê Xwedê onî ser me ye dîsa şukur zorî me silamet in. De bigre tu xwe navê xwe paş navê te tu ji kê derî di depremê de hûn çawa xilas bûn heta na kê alîkariya we kir û halê we niha çi ye? Hala me em çadirê de neşte. Depremê de derketim ke derê me li nerdiyonê firîm piyê min şikeşt. Ez heta ne Îstanbulê em çûro ew kir. Ez nehatim îşte ey nehatim em çadirê de ne. Çadirê de jî ey nexweş me nika min rakev me. Bo meheke ku Em xewe newinime qorxida aridan heye. Em berê xwe bidin kê derê êş û elema jinan gê yek e. Xaltiya me tu jî xwe bi me bide naskirin navê te tu ji kê derê yî. Hinekî ji me re behsa erdhêjê bike di van rojan de dilê we zêdetir yanî çi dilê we diêşîne? Navê min Miyase ye. Ez ji Bîngolê me ama 20 sal e li vir e rûndinim. Em kiracî bûn. Xaniyê me hev da ketin, em giş li çolê man, em bi çadiran man. Ez bi xwe nexweş im, sê sal e ez tedavî dûyînim. Sê dolima jî min emeliyet derbas kiriye, pir axir emeliyet derbas kiriye, ez qansêr im. Xestexane tinin, doktor tinin. Ez terim Urfayê têmê. Yê Urfayê jî pir qerebelix e, doktor mize me nakin. Em pêrîşan in li binê van çadiran de. Hewa sermay, labo tune, temîzlik tune, zav û zêçê me ji meytewê bûne. Yanî em pam pêrîşan bûne li vir a. Tenê Xwedê li jor e. Em û van qapî komşiyê xwe em xwe re li van parkan payreşan bûne em çûne. Em çer dikin em ji dewletê xwe, em ji miletê xwe, em ji bisilmanan, em yardim dixwazin. Xwedê wan re yardim bike bira ew ji me re yardim bikin. Ez çi bibêjim a em perîşan in, em rezîl in. Perîşan bûm a terim herim ewikî Urfayê pere tinin kî ez herim Urfayê. Ez herim qam û terafiyê. Niha roja jina, heştê adarê roja jina ye. Jinê cîhanê, jinê elemê radibin derdikevin derva, çalakiyê li dar dixin ku mafê xwe bi dest bixin. Ê we û niha li vê derê em dev jê berdin mafên jiyanê bi dest xistin, xanî çûne, mal çûne. Zehmetiyê ku jin li vê derê bi taybetî jin dikişînin çi ne? Aynen, aynen. O çi çîle heyê jinan e, çi çîle heyê pîrakan e. Yanî em a nika li vî parkê mesela en maxdûr em pîrek in. Çimkî ne labo hey, ne banyo hey, Ne yiyeceği keye lo men fer û fol bîr kirine. Me bardax bîr kirine em bi bardaxê kexetan ketine. Yanî em ketine wî halî. Kanê em dewletê me re, miletê me re em seslenmiş dibin. Çarekî me re bûyînin. Lê were mal, lê were mal, lê were mal bike were mal. Lê bike were mal, lê xêr nede were mal. Lê te çima dest va kur kulfete xwe birate xwe pê xwe kilît kir oy lo te çima neymo. Her çiqasî weke me gotî roja jinan ya cîhanê be û jinên cîhanê ji bo mafên din li kuçe û kolanan bin jî jinên me dayikê me yên Semsûrê ji bo ku jiyana xwe ya rojane bidomînin li jiyanê. Dilek em hinekî nêzîkî devê xwe bikin em te jî nas bikin xwe me bidin naskirin û tê çi bibêjî. Ez Dilek Polat ê min ji xaniyê min xirabûn. Ez hefteyekî arebe de mam bi çar karkava. Ava hev hîn çadira min tune ez ba malê tî xwe dimînime. Em têne vir parqek nanik dan me dan nedan jî nedan. Yani duruma me va ye îcayê ke em bê nake gî berça va ye. İnsanî vir gî eynî siyê. Miletî me vira gîyonga avê vexwarine tune, qulanma suyî tune. Hiç bir şey yani. Baş. Yani ser ya şunda hatin li Adıyaman yayınlamış kirin. Wek di heta ser ya kesî hal Adıyamanê tune bû. Adıyaman bila tev bajara Tirkiya tune bû yani. Ayên gonî. Ê anha zarok hene, zarin, zêçin, ê biçûkin. Ê wê çawa îdare bikin? Çend rojê dê wê germ be jî di konan de jî nabe. Çare tune em çirkin. İşte em ê xwe re hal û parqa wî. Baş e. Problem piştî erdhêjê jî gelekî zêde ne bêguman lê Semsûr esas her çiqasî di van rojan de sar be jî piştî demekê wê germ bibe û bajarekî gelekî germ e jî di van konan de di van çadiran de wê ew xelk çawa debar bike ne diyar e. Xwişka min tu jî ji Kobanê bû ez bawer im. Em te jî nas bikin tu ji Kobanê ji kê derê bûyî hûn çend sal in li vê derê ne. Hinekî jî em halê te zanibin. Bi vê li vê derê piştî vê karesata ku çêbûyî di navbeyna we jinên vî bajarî de çi Tirk bin, çi Kurd bin, çi Ereb bin hûn weke cîrantiya we çawa diçe? Halê we kesê ku ji derve hatine carê ji we şer diye niha halê we çi ye hestên te em zanibin. Navê te û paşnavê te. Navê min Asiye Hebeş e. Wela em li wir jî dawî bû şer bû em hatin vir. Em hatin vir heya rê îro me ti sixintî di ortê xwe wan de nedî. Em cîran gişkî bi hevdin re nolê xwişkan bûn. Û heya rê îro jî. A îro jî bîna hevalan giyan gotî hûn halî me dibînin e. A a bîna hevalan min gotî ê zor em kinca bi desta dişone, em kurikan de ewan de dişone, va çadiran de av tune, haşe labo tune ne. Tişt miştî wanî zor e. Û dije kêmerî çi bêje? Halî me nolê halî vê alemê gişkê de em ewekê dixwazine ku laban deynin, tişta deynin, tişkî li milet binêrin. Û çadirê hîro bar rabû yanî hal ne ti hal e. Û em ji wir hatin jî hatine vê derê me li ver ke tişkî zorî derbas kir. Dûra me xwe topa hev kir va deprema serê alemê gişkî de neyê min tenê Mal û merî û cîran û alem gişkî misilman gişkî. Belê. Roja jinan, heştê Adarê roja jina ye. Li cîhanê hemû jin ji bo heqê xwe, ji bo mafê xwe derdikevin derva. Tu dixwazî çi bibêjî? Mesela li ew jinên ku li Îstanbulê, li Enqereyê, li em bêjin li Almanya, li welatên din, li Kobanê mesaja te, peyama te ji bo wan jinan wê çi be? Divê jin çi bikin ku bigihîjin hemû mafên xwe? Wela em kê al bi seba wan jinan çi bêjine? Yanî a jin wal halî jinan bigirîne. Li hev binêrin carekê, tişkî li hev binêrin. Wed'ê va jinana gişkî nolê xwişkan ferqî nekevêkî. Tişkî li tema ser têlefona tişt niha gişkî tiştekî veşartî tune ye. Ê wek din ma ez kê çi bêjim? Ez kê bê bira tişkî li va xwişkan binêrin, dor xwe li hevalan binêrin, alemê binêrin. Tişkî bira rehmetî didine kevê, bira tişkî milet hev zanibê. Wek din kê merî. Baş. Mala te ava be sawabê. Helbet jin wê derkevin derva behsa mafên xwe jî bikin, behsa hemû heqê xwe yên din jî bikin. Diya min tu tamam. Etê em te nas bikin. Navê te çi ye? Tu ji kîjan gundî? Zêne me ya diya min li me. Hem çirk işte em hûr razî hem çirk. Êwe jî xanim wanî xirab bû kes Xone xirab bûn. No kes bin neger lê xone geçû. Çok şükür. Mala Xwedê ava. Ew erdhêja ku çêbûyî hemû kes weke hev dil êş kirin, hemû kes weke hev kirin xwedî kerb û derdên mezin. Ey wîrgî me bîrîncî meriyê me 20 hêlek xolanê me gir mirin yani em li dewletê ney rozî me açık kamça hewê meriyê me giye bifiltîwna gi sê rişûnda xwedê me kendim imkanê xwe va me kir hinga müdahale kir neva gij mirûn 20 meriyê me mirin. Ez siftê wana sewre bira xwe de vêde ez wê meraq dikim me. İkincî jî niva em vir rezîl bûnîye banyo tuwalet îhtîyaca me heye. Çok çok özür dilerim. Em ser nakine îvarî bek em her nav erda. Em fade dikînîye niva fadîye me rawîye gî me rawîye. Em îçî xanî xwe de bo mêrkî nedicûn lawabo. Em vir niva bo giya ternîye. Em fadin fadi me niva nemoye. Hinek ke herin tuwaletek banyo vir tiştek banyo vir gîne we fadîye dewam kirîwa. Ev ev vê doy me, ekdê tişkî noy me. Anha te dî ew rojên pêşî ku deprem çêbû xelk mele mere hatin ji li hemû bajaran xelk hat. Niha her kes çû. Hûn û enkaz, hûn û kavil tenê mane. Hûn xwe tenê hîs dikin, hûn dixwazin mesela dîsa halê we bê pirsîn xelk. Tabii ki em dikin. Tabii ki em îstem îş dikin yê. Sonuçta yani devlet heye, bir devlet ser milletê xwe biskine. Yani biz em tabii ki vê dixwazin yê. Ne? Temaşevanên ezîz bi taybetî jî jinên ku niha li vê bernameyê temaşe dikin, helbet me dixwest bernameyeke xweştir, bernameyeke bi şîn û şahî, bi kêfxweşî pêşkeşî we bikin lê li Semsûrê li van bajarên ku erdhêjê lê xistiye ev yek pêkan nîne. Jinên ku li van bajaran in bi vê rewşê, bi vê dilşewatê Roja heştê Adarê pîroz dikin. Li we hemiya pîroz be, tê me destê we hemiya derbasî be, serê we sax be carekî din. Me xwest hinekî halê jinên ku li van bajarên ku erdhejê lê xistine jiyana wan çawa berdewam dike, ewana çawa heştê Adarê pêşwazî dikin bi we ragihînin. Heta carekî din dem baş. Mi got li Iraqê heya viray Xwîn weşiye la diya mane li ser keviray Pêşmerge ne pêşmerge ne Te çav reşê pêşmerge ne Omizê xwe yê çingê pane Derdê wana berey giran e.